Rêyeka dûr û dirêj me birî û em hatine gundekê dûre dest li qezaya Şêxan. Vêre gundê Dekan e. Ev gunde beriya sedan salan darên zeytûnan tê de hatine çandin. Niha li vêre werzê çinîna zeytûnan dest pê hatiye kirin û zortirîn darên zeytûnan li ser astê her sê qezayên Akirê û Berderiş û Şêxan li vêre yên heyîn. Rojane şûlkirina me, şûlê me ev e, şûlê me zeytûn e. Em ê têne gundê xwe yê qedîm zeytûn e çinîn. Me memîlê ten yanî rojane telefona bi me dikin vê gavê yanî bi telefonê ye. Meselen qeza Ev ya akre rojane dê meselen bêjin bo me tanekê zeytûna bînin. Kîlo zeytûnê ya hey hel 900 a heta hezar û rib'eka ya hey pişînî. Heker û zeytûnê şex ken, şexkirin ferq e bi 2000 a du kêm rib'eka heta du nîva jî îhtîmal e biçîtin ya şexkirî. Ji ber zoriya darên zeytûnan li vî gundî, xwedanên rezên zeytûnan li vêre kirêkar bi xwe peyda kirîne, heya bikarin van hemî zeytûnan biçinin û dihatekî baş jî her sal li vî demî bi dest wan dikevît. Lê ev rezvane jî dibêjin bihayê zeytûnan weke salên berê nemaye. Newla ew seer nemaye. Berî nûke xweş çû destpêko zeytîno ke em hotînê seere kolo ser bû. Em hez kir em şoyên zeytîno bikeyn nûke em em neşên zeytîno bikeyn seer ho kêm bî. Berî nûke hezar û tişteko çû 1100 1200 nûke yo bi 900 çîtin. Zeytûnên vî gundî pitriya wan li nava bazar û firoşgehên Akirê dihêne firotin. Çunkî weke kasibkar dibêjin tama zeytûnên xumalî gelek cudatir e li yên welatên derve. Orke mam evêt qûdî û evêt tirkî û îranî tên tam tê de xorin. Bes xir dermanin tavenê alemê qeywetir dilnoç tê. Hindî tu bi xwe bi xwe li mal dirist key, çê key, tu dê zanî çi ye, çi ye tu dixwî. Xweştir e û faydê wî ji pitir e. Erê wala. Xelk kirritin? Erê wala. Erê wala heb behel naket feqîr hindî tînî em jî difiroşîn. Li salên berê li vî gundî her sal pitir ji 250 tanên zeytûnan dikevne di nava bazarê de. Lê niha ji ber kêmbûna avê û sotina beşek ji van darên zeytûnan bi tenê 50 tanên berhemê zeytûnên vî gundî mayne. Ev e ji bilî ku hatina zeytûnên derve bandorî li ser bihayê zeytûnên xomalî kiriye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Gundê Dekan li qezaya Şêxan.